هفسروکê peyê Enwer Muslim ji Rûdawê re got şandeke nû ya Amerîkî ji bo navbênkariya aliyên Kurdî aktif bikin ji bo diyaloga Kurdî biçe serî wê vegere Qamişlo. Hevserokê peyê Enwer Muslim îro li Qamişlo di derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê de semînerek pêşkêş kir. Enwer Muslim ji Rûdawê re eşkere kir ku ji ber enekesê helwestekê li hemberî tehdîd û êrişên Tirkiyê nîşan nade ew ji wê yekê dilgiranin û nerazî ne. Em wek Partiya Peyê de parçak ji partiyên peyê nekene ê ku ji nêzîkî 25 partiyan pêk de armancê me ku ev diyalog herin serî diyaloga Kurdî serî di hebûna nûnerê Amerîka di hebûna nûnerên Qesedê helbet balê me ran dikişîne lê tiştên balkêş ku vê demê dawî gelek qutbûn hat çêkirin û gelek tehdîd li Rojava hatin çêkirin gelek tehdîdên ku çekdarî ji aliyên Bakurî ji aliyên dewleta Türk da ji aliyên hinek çekdarên ku ji ser Tirkiyedan tên hesib mexabin helwestên hinek partiyên Kurdî ne zelal bû ji ber ku Efrîn hatî dagirkirin Serêkanî hatî dagirkirin Girêsibî hatî dagirkirin ev jî miletê me koçber bû 100 hezara miletê me koçber bû divê hinek helwest divê halî da partiyên me Kurdî zelal bin yani em çawa em ew diyalog ji bo çi hat bû rawestan ji kîjan alî ve yani ji ber ku nûnerên Amerîka nelvê derê bûn ji ber wê hinek sekinandin hatin çêkirin ew qediya lê tevî ku na hatî bêlêkirin nûnerên Amerîkiyê li Rojava hatî bêlêkirin û ji bo diyalogan helbet wek peyanekê jê re hazir e lê dibe hinek tişt werin zelal kirin yani em helwestê me wê li hember dagirkerî çipe hember va miletê me koçber biye hember xurûxatiyan jî intihakatê ku dewletê Türk li hember gelê Kurd gelê herêmê li Efrînê li Serêkanî dike wê helwestê me çibe û dawî da yani stratejiya me wek partiyên peyanekê ku ev diyaloga Kurdî herê serê ji bo Sûriyeke pêşeroj Sûriyekî demokrat Sûriyekî nenavendî em wê re hazirin.